Her xweş be bînerên me ji bernama Tûrkê Pirsa dîsa em li pêşberî we ne. Wekî her car pirsê ku me xistiye Tûrkê xwe de em ê bi hev re bi xelkê Rojava re parve bikin. Vê carê jî bi taybet em hatin gundekî nêzîkî bajarê Amûdê. Ev gund jê re dibêjin Sinceqa Se'dûn. Ji xwe berê gund bû niha bûyî bajar yanî ji mezinbûna xwe. Kesê ku di Sinceqa Se'dûn jî dijîn bêtir Kurd in. Em ê niha pirsê ku me xistiye Tûrikê xwe de Em ê bi hev re bi xelkê Sinceqa Se'dûn re parve bikin û em ê bi hev re sohbeta xwe bi wan re bikin. Kam bi hev re bernama xwe bişopînin. Ev zarokê xweşik, merheba ji we re. Baş e. Ka wer vê dera hela bera kamîra we bibîne. Hûn baş in? He. Em dikarin we nas bikin. Navê te çi ye? Riyad. Riya ser çava. Em em ê sualekê em ê sualekê ji we bikim ya hûn ê bistirê? Em ê bistirê. Hûn ê bistirê. Ez suala xwe nekim yani. Tamam ka bistirê. Hewa hat û hewa çû, siwar hat û peya çû. Lê bejna çav diyarê, hijmêret bê heşit û. Çavê min çav reş ket, Hiş û aqil pê re çû. Berçem berçem biçûbe, bêrgî yara xwe bûme. Ez kenê ew şa bûme, ez dînê şitnê şidûme. Wes aşiqê lêlê, aşiqê keçika cihûme. Destê we sax be, saeta we xweş be, zarokê jêhatî. We zimanê kurdî xwendiye? Eh. We heta sefê çenda xwendî? Tu zanimê A B C ji min re bêj. Eh. Kala bêj. A B C Ç D E Ü Ê. Ê Ü İ Te tev li hev kir. Tamam. Saeta we xweş be, destê we sax be. Bi xatirê we. Belê bînerên me kam werin Kawse em em derbasî cem xalê xwe bin. Merheba. Ehlen gelkî xêr. Saxî baş î. Rewşa te çi kam karin derkevin ji kerema te. Wellahî spas em baş in tu baş bi? Elhamdulillah sax bin. Rewşa me girêdayî rewşa we hûn baş bin em baş? Ê hêvî xwedî înşallah em tev di xwedî. Înşallah em her tim baş bin. Sax bin. Hala em te nas bikin dest pê kê. Ez mamoste Taha Omer im ji Sinceqê me. Oy serçavê bi te ji Sinceqa Sinceqa Hec Sadûn. Sadûn Hec Sadûn. Hec Sad. Çima navê Sinceqa Hec Sadûn lê kirin? Ê ji ber Kesê ewilî lê hatin. xediyê gund ew bûn. Mala Hec Sadûn bû Badînî bû. Hîna kesê hîna xelkê wan li li vir hene? Belkî zarê wî hene li vê dekê û zarê zarê wan çêbûn li vê dekê tev dê kir. Ma Sinceqa Sadûn ana pir mezin bûyî ne? Berê ez dibêjim ne wilo mezin bû. Na Ji ewla xwe de dikaribê emrê gund di ser 150 salî re yî. Ewlî wan dest pê kir. Anek ya 300 400 malî jî. Bes xelkê wê gelek jê ji derve niha. Bajar jî heye û Ewropa, Ewropa bêtirê Ewropa ne. Ji xwe em xwe jî bidin naskirin em bernama me Tirkiye pirsayî. Em ji qenata Rojava ne. Ser çava gelkî xêr. Ser çavê te nav gila bin. Em pirsa dipirsin suala dikin. Ê gi rast vedigerîne em hediyakê din. Wê rast venegerîne. Ê rast venegerîne. Em ji wan distîn. Em ji wan distîn. Ser çava. Sağ be sağ. Ez ê niha pirsekê deqim ji te re. Pirsa me yî ev e. Çend sal li ser vekirina roj rojnamegeriya Kurdî derbas bû? Sehîfa, sehîfa yani e. Rojnamegerî yanî sehafa Kurdî, Kurdistan. A Kurdî. Kurdî hat damezrandin li Misrê. Eywa a li Misrê. Çend sal derbas bû? 119 sal îhtîmalat ev in. 119 sal. 120 sal, 126 sal, 128 sal. Nêvî 125. Pê pênc heye? Çar pê. Na tinê. 119 sal, 120. 119 heye. 120 heye. Em dibim 120. 120. 120 sal. Naz nag hor. Ez tarîxê gelkî nizan bes zan pêş wê çaxê heye. Tu tiştekî ser rojnameyê zanê, tu zanê ku Wê çaxê nav û deng bû Misrê de erê wê ma dinyayê gişî belav bû ew dengaya. Em dibin 120 salek do kêm zêde mam çilo. Ez nizan bi rastî tewqîta yê mezbût e nizan. Ser çava. Gelkî xêr. Ser çava. Ahlen ve sahlen. Ser çava. Merhaba Eşter Xalo. Merhaba. Ser çavan. Çawa ye? Başın sağ çavan. Vallahi baş. Çawa çawa baş e. Baş in. Hûn Xwedê bikin. Valla em baş elhamdülillah. Wilo bi qede baş e. Her tim baş bimînin. İnşallah baş Em ê dikarin te nas bikin. Bêjin. Nas Navê bikin. te? Navê Casim. Ha ser çavê me. Sağ ol. Ji xelkê e, bajar e. Gund. Ji Sincexê. Ha Sincexê. Erê. Tu kevn li vir e yan? Le ma şikin git virim. Zû de 50 salê me bil virim. 50 sal. Û gund ev çend sal çêbûyî teqrîben? Eşk zan. Gund jî kevn e. Gund jî kevn e, erê. Gund jî kevn e û xelkê tê jî kevn e. Ekîd ma, erê. İnşallah hûn hîna e, li gundê xwe bimînin. İnşallah wê zibana me hîn tir û pirtir xweştir bibe. Belediya me ji xwe bide. Ê. Ya mar e. Le. Ma çawa bikin? Ey wilo. İnşallah çê bibe. İnşallah. Karawşa çay baş. Wallahi em baş in, Xwedê em inşallah. spasiyate Ser dikin. çava. Em xwe jî bidin naskirin, em ji qenata Rojava. Ser çava Em pirsa dipirsin. Saeta xwe xweş im sağ Ata xweştir be. Can Ez ê vere. niha pirsekê ji te bikim. Bêje. Heger te rast vegire em ê diyariyekê bikin. Na na min te hediye we nabê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Bêj ka bêj. Tamam. Bêj. Em ê e, pirsa xwe derxin. He. Pirsa me jî e, hunermend Adlê Hiznî. Belê. Tu wî nas dikin? Ekîd. Kesekî bi nav û dergê, Erê. hunermendekî Pir xurt, deng xweş Pir bû. xurt bû, He. dengî xweş bû jî. He. Dibêje di kîjan salê de jiyana xwe ji dest da. 2000 Hele hele. 2012, 2014, 2016, 2020. Nizam. Valla nizam. Tu Kengî nas jiyana nakî. na wala. Ama e, tu ser wî e, Valla tişkî ser wî nas nakim. tu tişkî ser wî nas Na, na. nakî. Ama tu kesayetî wî nas Bes dikî. şeklî wî nasim dawet ma hata daweta xweş dike û E, tişkî di din wî nas daweta na. distira Erê. û- Dengî Tamam. xweş bû. Em gelekî Ser spasiyate çava dikin, ehlim te her ser hebî. ser çava Spas. sağ hele. Merhaba ji we re. Merhaba. Tu di kamîrê xwe ya dike hewlonek. Nizanim. Ka bisekin. Ka tu çawa yî? Bas çay. Wallahi ez baş im spas. Çima tu ber kamîrê direvî? Tu nizanim biştexile. Güzel zanim. Ê Ez ê ez ê pirsekê ji te bikim. Ka da kevjêr? Tu çawa yî destpêkê tu baş e? Bas. Em te nas bikin. Navê te? Dilo. Dilo. Ha. Tu ji xelkê bajar e. Sinceqa Sadûn e. Ha. Tu çi karî li vir dike? Mexseley. Mexseley. Xwedê quwetê bide inşallah. Merheba ji te re. Hele. Tu çawa yî? Baş. Em te jî nas bikin. Yala. Navê te? Amûrî. Hemûd. Ka wer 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 ji bo sualekê ji te bikim. Erê erê em ê ana herin cem elim jî tu dibê meelim. Dorê dorê. Ka ez ê sualekê ji te bikim. Bajarê Qamişlo çend kîlometre ji Hesekê dûr dikeve? Çend kîlometre? 90, 80, 70 ya 75? 75. Tu dibê 75. Tu naguhere. Not. Tu dibê not. Hmm. Wallahi mixabin. Em spasiya we dikin saeta we xweş be û her hebin. Spas dikim. Kam herin cem معلم. Merhaba ji te re. Çaval Tu çawa yî? Sağ be ser Rewşa te çi ye? Baş elhamdülillah. Em dikarin te nas bikin. Lêş Navê te? Abdücebbar. Wey ser çavê me. Tu ji xelkê Ser xelkê gundê gundê Sinceqê. Sinceqê. Gundê Sinceqa Sadûn. Sinceqa Sadûn. Maşallah pir mezin yani gerek me re jêr bê bajarê Erê Sinceqa. bajar belediye mukaddemi. Mezin e yani. mezin ha. e. Pir mezin. Çend mal tê de hene? Valla Takriben. Takriben dor 350 400 mali. 350 wan hene ne wan dera. Belê baş e. Xelkê gund bi xwe yani zêdetir kurmanc in yan jî ereb û wekî di jî di nav we de hene? Na guş zêdetir giş kurmanc. Giş kurmanc in ne? Ama ereb jî di nav de hene? Mal ereb jî hene. Baş e. Sincaqa Sadûn ji xwe navçeya Amûdê ye. Girêdayî bajarê Amûdê ye. Belê belê. Em niha em jî xwe bidin naskirin em ji qenata Rojava ne. Serçava Spas dikim di her hebe. Em pirsa dipirsin di nava milet de. Zê niha pirsa xwe ji te bikim. Heger te rast vegeran zê hediya kêm bibe. Bêj kerem bêj çê dibe. Keremdar e spas dikim. Ez ê niha pirsekê derxim. Pirsa me jî ser hunermendekî fenanî. Hunermend Adilê Hiznî di kîjan salê de jiyana xwe ji dest da? 2012, 2014, 2016, 2020. Te hunermend nas dikin ne kesekî bi nav û dengî yenî merûf e Adilê Hiznî. Car dî hela bê salê wan vegerînim. Salê vegerînim. 2012, 2014, 2016, 2020. Qey 2016 yî. 2016 tu naguhere. Naguhere. Tu tiştekî ser jiyana wî zane. Yani tu zane kesekî hunermend bû. Hunermendekî mentiqa Amûdê û Qamişlê wan bû em zanin giş Tilşeîrê bû. Ji gundê Tilşeîrê bû. Gundê Tilşeîrê bû. Te got 2016. Wallahî mixabin. Em spasiya te dikin ser sohbeta Ser çava gelekî kêf xweş bû. Dixwazî ji me dawiyê tiştek bêjî. Na sax be saeta we xweş. Saeta te jî xweş be. Ehla sehla. Xwedê bora be. Spas. Merhaba Şeri. Merhaba. Em werin cem Merhaba Şeri. Ehla wsehla ser çawa ye? Sax Rebî çawan? Wallahî baş in spas dikim. Quwet be Şeri ser karê xwe. Min te ser çawa ye ehla wsehla. Spas dikim. Em te nas bikin navê te? Şervan. Wey ser çava tu ji xelkê gund ne? Ez ji xelkê Saadûn. Tu jî kevn li vir yanî? Ez kevn li vir. Kevn li vir baş e. Serkarê xwe yî biborîn me te sekine. Adî ser çava ehla wsehla. Ev dengê rojane ye muellim. Erê walla. Belê. Ya balkon û lek û nehas ya kursî. Erê ya kursî. Wa îro bû kursî. Erê walla. Em ji qeneta Rojava ne. Em derdikevin bajara. Em pirsa dipirsin suala dikin. Ê gi rast vedigerînim hediya kê din we. Ser çava. Oy ser çavê te nav gulab. Me niha pirsa xwe ji te bikin. Heger te rast vegerand em ê diyariyekê bidin. Ne zehmet be hema. İnşallah ne zehmet. Em ê derxin, em binerin destpêkê pirsa te çi ye. Gundê Yarimce li kîjan bajarî ye? Wala pêwîst e ber Amûdê yê bes yani. Ez ji te xeyarata bêjim. Kobanî, Hesekê, Dirbêsiyê yan jî Dêrikê? Kobanî, Yarimce te got? E. Gundeke bi navê Yarimcê. Yanî li cem e li vê derayê Rojavayê ema ne li ne li Bakurê li aliyê Tirkiyê wî rê wan na. Li vê Dêrikê. E. Tu naguher. Na. Biraz qesir im. Virdi virdi. Na ne virdi ne virdi. Ne virdi ne virdi. Wallahî mixabin. Em spasiya te dikin ser sohbeta te her hebî inşallah. Ne bihîstî bi rastî ewel car ez bihîzim. Yarimce. Ser çava. Ehla wsehla. Em spasiya te dikin. Her hebî. Belê bînerên me xwe gera me ya li bajarê Sinceqê ne bajar e gund bi xwe. Gundê Sinceqê jî hîna berdewam e. Em pirsê xwe dikin. Me heta niha jî bersiva rast negirtiye. Em ê hîna bigerin, em ê hîna sohbeta xwe li nava gund bikin û kam binerin di dawiyê de bê kî bersiva me rast vedigerîne. Ka bi me re bine em bernama xwe hîna bişopînin. Merheba ji we re. Ka ez werim cem we. Merheba ji we re. Hûn çawan rûnê rûnê cê xwe rûnê. Hûn çawan baş in? Baş in sağ olun. Çawa? Wallahî ez baş im. Hûn baş bin em baş. Em giş baş in. İnşallah hûn baş bimînin. Ka ez vê kursiyê vir dibim? Ez werim cem we. Ez ê sualekê ji we bikim berî her tiştî. Heger we rast vegeran zê hediyakê bidim we. Bêş. Çê dibe? Tamam. Ka hûn pirsekê bikişînin di sualekî de. Tamam. Ka ez ê ji te bikim. Gundê biborîne gundê Yarimce. Gundek heye li vê de Rojavayê bi navê Yarimce ye. Li kîjan bajarî? Navçeya kîjan bajarî ye? Kobanê, Hesekê, Dirbêsiyê, Dêrikê. Tu çima dikene? Kobanê. Tu dibê Kobanê. Û tu dibê kû de? Dirbêsiyê. Tu dibê Dirbêsiyê. Tu naguhere. Ez dîsa ji te re bêjim. Kobanê, Hesekê, Dirbêsiyê, Dêrikê. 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 Te jî Dirbêsiyê. Dirbêsiyê. Te got dirbês yarimce. Dirbêsiyê. Te pê bîstiye. Pê nebîstî bes dirbêsiyê. Dirbêsiyê mezin e. Ne? Bê Hesekê jî mezin e. Kobanê jî mezin e. Walayi me dirbêsiyê xita. Tu dibê dirbêsiyê. Tu pê hisiyayî dirbêsiyê. Ê te te got Dêrikê. Wellahî ya rast ya te bû. Her bijî ji te re bersiva te rast bû. Em gelekî spasiya te dikin. Ser a xwe bima tê jî biribihiya. Saet xweş be spasiya we dikim. Destê we sax be. Hunerên me ji xwe bersiva me ya gund hat naskirin. Welatiyekî me zarok bû li vê dera bû nas kir pê got girêdayî Dirbêsiyê. Ka mîna bersiva pirsê xwe dinê jî bigerin. Alo merhaba Eşter. Çawa yî rewşa te çi yî? Merhaba. Ela ser çava dikiriya li Rewşa te çi ye? Merhaba. Wallah başim. Baş bin. Wallahi em baş in. Rewşa me girêdayî rewşa we hûn baş bin em baş in. Tev dib hev girêdayîn em baş in. Ne be inşallah em her tim baş bin. Xêr be em giş bi xêr in. Em giş bi xêr in ji qewla te be. Xalo em te nas bikin destpêkê? Nîdal. Ser çavê me tu ji gundê Sincaqa Sadûn. Sadûn e. Rast. Tu pir ji gundê xwe hez dike? Xwedê ma kesê ku ji bajarê xwe ji gundê xwe hez neke ma jiyanay şirey. Ne belê welleh rast e. Xalo tu li gund bi xwe dijî? Ez li gund bi xwe dijî me. Te derneketî yanî te dî ê niha nêvî wan ji gund derdikevin derin bajara. Na ez narim bajara û derfetê bajara ji min hatine jî ez neçûm û ez narim. Ne? Na bes ema ji tebîa tevgerê gund xweştir e yanî. Tevgera me heye yanî li bajara. Gund bi gelekî ji bajara xweştir e. Ev gundaya wek gundekî tê xuyanêkirin him gund e û him bajar e yanî. Wek bajar e jî. Belda Sincaqa Sadûn marûf e li ser. Mantiqê. Wallah rast e. Pir mezin jî xelkê tê de giş hevdû nas dikin çûn û hatinê we be yanî. Gund marûf yanî. Ser rê jî ser riya navbera Hesekê û. Ser riya giştî a navbera Hesekê û Amûdê. Tirê nar Hesekê ille divê derê Sinceqa Sadû. Sinceqê derbas dibe heta here. Derbas dibe dişe Hesekê. Belê em xwe jî bidin naskirin ekîba me Tirkî pirsayê. Ser çava Tirkê pirsayê. Ev Tirk bireyê. Nas dikim. Erê. Ser çava. Ez pirsê ez pirsê xwe tê dixêmê û ez diyariyê xwe jî dixêmê. Ez belav dikim di nava ser û çavê te nav gulavê. Ser çavê me. Ez ê niha pirsa xwe ji te bikim. Eger te rast vegeran zê hediya kê bidim te. Ser çava. Te hazir be. Hazir in çi mişkileyê ye. Hazir qanatê me serkeftî bin û umûrê me miyeser. İnşallah inşallah serkeftî bin. Spas dikim. Me niha pirsa xwe derxin. Hunermendeke. Ser hunermendekî ye. Adilê Hiznî. Tu wî nas dikin e? Xweş nas dikim. Kesekî bi nav û deng e. Nav û deng e. Kurê Hiznî ye. Kurê Hiznî bersiva te rast e. Dibêje di kîjan salê de jiyana xwe ji dest da? 2012, 2014, 2016, 2020. Walla Ez bi debit nizanim bê kîjan salê. Texmîn bikin. Bes texmîn em karin bikin 2014. Tu dibê 2014. Wilo em dibêjin. Yanî her ne ne bîstê ji ber 20 nihayî yanî xweş tê bîra me. Belê. Ew ya 12 ya 14. Ya 12 ya 14. Yekê hilbijêre. Bera 12 ji bo xatirê te nexeydi. Na min negotî bugara ja tu belkî ew a ne rast bû. Muşkile tune ye. Tu a rast hilbijêr. Tu dibê kîjan? Walla em dibêjim 14 bû bes. 14. Wilo min tasmîm kir. Bes ama ez bi dabit nizanim. Yani siwa derkev 14 ew 12 Ya 14 ya 12. Texmîn. Tamam. Heger heger di navbera wan her du de be ez ê a rast hilbijêrim. Tamam. Wek got te her du a hilbijart. Muşkile tune. Ji ber te ê dinê jî negotibû. Yani te got 20 wek anayê tê bîra min. Bersiva te rast bû di 2014 de bû. A rast çardan de bû. 12 gelkî kevne. Ji ber 12 kevne. Di Nîsanê de bû ew çaxa. Di di meha çara di Nîsanê de bû di 24 meha çara di Nîsanê de. Nêzîkî roja cejna şehîda bû. Siba te rast bû em gelekî spasiya te dikin ser Spas xweş sohbeta te. bo we Te her û hebî heme inşallah. Ev jî diyariya me ji bo te. Spas Pîroz dikim. be. Pîroz ji bo Tu dixwazî hemiya. ji me re dawiyê tiştek bêje. Walla ez dibêjim serkeftin ji bo heme hevala li heme dera û li heme qadanê şer Em û gelekî spasiya hevala dikin heme derê. Spasiya we dikin. Te her hebî hele ser çava. Elhamdulillah baş im çawa yî? Wellahî ez baş im. Tu baş bi? Elhamdulillah baş im. Em te nas bikin? Navê min Mihemed Brahîm e. Ser çavê me. Merheba şe jî re. Erê ser çava. Tu çawa yî? Baş im sabe. Em te jî nas bikin. Ronî Osê Sinceqa Se'dûn. Ser çavê min. Tu jî ji Sinceqê yî. Belê baş e. Merheba ji te re. Ser çava. Tu çawa yî? Baş im sabe. Tu baş e? İnşallah her tim baş bimîne. Em te nas bikin. Yehya Şakir ji Amûdê ye. Ser çav. Tu xelkê Amûdê yî. Tu hatiyî wan re. Sohbetê yanî. Belê baş e. Merheba ji te re. Ser çava. Em te jî nas bikin. Ciwan Hemû Sinceqê. Ser çavê me. Hinek jo Sinceqê hinek jo ji Amûdê. Em her sê Sinceq ne ew Amûdê. Hevalê me yî. He ser çava. Ehlen we sehlen em jî ji Qamişlo ne qenata me Rojava ye. Ehlen we sehlen xêr hatine. Xêra Xwedê li te bê em îro hatin bajarê we. Kerem. Gundê we bajar ji xwe. Wî bajar. Wî bajar. Hingî mezin bû bajar. Belê rast e. Ez ê niha pirsekê ji we bikim. Heger we rast vegeran ez ê hediyakê bidim we. Her yek kari sualek yani her yek kari Sual ne kere bir nefsa ake sualê bike ha. Ê nefsa bersivê vegerî. Tamam. Mesela te gol filan derî çênabê nê jî bêje. Ha, Ji bo çênebe. Çiyayê Batûkan. Çiyayekê Batûkan jê re dibêjin. Li kîjan perçeyê Kurdistanê? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Rojavayê Kurdistanê. Vê Rojava li vir e. Na li Bakurê Kurdistanê. Bakur. Wî got Bakur. Min got Bakur. Bakur ma ew rastî. Rojhilat. Berata Rojhilat. Ha Rojhilat. Te got Başûr. Û te? Tu jî Başûr. Na Rojava nabêjim ma ji xwe Rojava ne Rojava ye. Ne Rojava ye Ê min got Bakurê Rojava. Erê te got Bakurê Rojava. Bakur. Na Bakurê Kurdistanê. Erê Kurdistanê em ser Bakurê Kurdistan aliyê Tirkî dibêjin. Te got Tirkî, te got aliyê Îranê, te jî got aliyê Iraqê, te jî got nefsa wî. Em a rast hilbijêrin. A rast min a kê ji we be? Weke em her çar yek in. A kê? A te. Te got rojhilatê te ne? Wellahî a Bakur û. A min e. Her bijî. Barî cema xwe xeyran. Ne, bele her bijî ji te re. Aşiqê suala ji ber ku. Wallah her bijî ji we re. Bersiva te rast bû. Çiya li ser yanî li ser destê bajarê Erzûmê ye. Li wê dera te dî bajarê Erzûmê zanê yanî. Bilindbûna yê digê 3000 3000 û 1000 na teqrîben digê 325 metre ew qasî bilindê yanî bilindbûna wî. Em gelekî spasiya we dikin ser sohbeta we tu here bê. Hûn dixwazin ji ber dawiyê tişek bêjin? Bangek te hebe. Saeta we xweş û tiştê Saeta te jî xweş be. Tu dixwazî tiştek bêjî? Saeta we xweş û baş yani ev tişka we tişkî gelkî xweş yani. Sağ be spas dikim. Dixwazî tiştek bêjî? Saeta we xweş û. A te jî xweş be spasiya te dikim. Saeta we xweş. Ser çavê me em gelekî spasiya we dikin. Hûn her hebin. Ev jî diyariya me ji bo te. Pîroz be. Sağ be. Spas dikim hûn her hebin. Spas. Merhaba ji te re. Merhaba. Biborînê me te ser karê te sekinan tu çawa yî? Ehla û sehla Em te nas bikin? Cubêr. Spas dikim. Ez Cubêrê Mihemed Celal. Oy ser çava tu Sinceqê. Xelkê Sinceqê. Ser çava. Tu gulal vir dişînê tu. Erê wala gulin darin. Ne? Destê te sax be. Sax be, ser çava. Tu ji gula baş fêm dike yanî. Wallah baş. Hinekî ne? Ev gulana tu karî ji me re hinekî bid naskirin? Ev gulê cûrî ne em jê dibêjin. Ê bihnê ne hinek ê manzarê ne. Evana mireba jî çênabin ji wan. Mireba jê çêdibe, esîr jê çêdibe. Etir jê çêdibe. Etir jê çêdibe. Hemşî etir e. Belê. Wey sax be spasiya te dikim. Ev çi ne? Ev jê dibên gulê qezem. Qezem. Çûk in, hecmê wan çûk yanî dereng mezin dibe. Hecm mezin dibe bes dereng. Bes dereng. Yanî hecm naxwe zêde. Belê. Û ev vana em nas bikin? Ev jê fêkî ne, ev tûn e. Ev tûn e, ev vana Em jê dibên hîracî ev ê ser hûn e. Te vana difiroşî van tiştan ya tu li malê Ez tê dişuxilim neh îsal min dest pê kirî. Înşallah Xwedê quwetê bide. Her bijî ji te re yanî bi rastî fikra gelkî xweş yanî li gund tiştekî wisa çêdibe. Rastî şînkayî xweş e. Dar çanda dara gelkî xweş e. Wallah her bijî ji te re bi rastî yanî fikra tu kêmasî ji bo av ma avê wan jê nabîne. Kêmasiya avê heye ava me bes meseleyê kehrebê hebkî wilo em astengiya distînin. Ji bo dînamo vêxin tê bişoxilin. Em mal hebkî kêm in rastî em van astengiya dikişînin. İnşallah ew jî çareser bibe. Sağ be, ser çavê. Belê em xwe jî bidin naskirin em qenata Rojava ne. Em pirsa dipirsin spas dikim. Em pirsa dipirsin di nava milet de. Ez ê niha pirsa xwe ji te bikim. Kerem kir. Eger te rast vegeran ez ê hediyakê bidim te. Wallah nisan ez hebkî ji alî wilo. Na na eger tu nizanibe te tê hediyakê bidim me. Ê ser çava em cahiz. Spas dikim heneka dikim. Bê niha pirsa xwe derxin. Pirsa me jî ev e. Çend sal li ser vekirina rojnamegeriya Kurdî derbas bû? Cûrbin sehafê. Eh, sehafê. Sehîfa Kurdî. Eh. 119, 120, 125, 26, 128. Wallah ez dibêjim nozdeyî. Ez ne şaş. Dibe 19. 119 sal. Eh, nizam. Hepkizê 22 hemî biguher. 22 tê tine 20 hey. Eh, 20. 119 te rahiştê yanî ma 120 126 128 te got 120 120 Ê nizam şaş bin şiklet em beser qem nak. Spasiya te dikin gelekî ser sehbeta te Helo sala ser çav. Em ê hediyakê bû. Na em ê gulekê bû. Spas dikim wek te dame. Ya helo spas te here bê. Merhaba. Hello Sela. Çawa yî? Sax be. Em te nas bikin navê te? Valentina. Valentina. Çi mehna wê? Valentina Trişkova. Ew kesek. Ew Valentine ser wê hatiye. Valentine erê Valentina. Ser çavê me. Em jî ji qenata Rojava in pirsa dipirsin. Em suala dikin. Belkî te dî min sohbeta xwe jî dikin. Ehla sehla. Sağ be spas dikim. Tu ji xelkê Sinceqê ya tu li vir mayî? Xelkê Sinceqê. Tu kevn li vir e? Eh, li vir im û li vir jî mitzewic. Ser çavê me. Belê baş e em ê niha pirsekê ji te bikin. Eger tu rast vegeran ê diyariyekê bidin. Tamam. Çê dibe? Çê dibe. Belê. Em ê niha pirsa te derxin. Ev ha pirsa me. Bajarê Qamişlo çend kîlometra ji bajarê Hesekê dûr dikeve? 90 kîlometre, 80 kîlometre, 70 kîlometre, 75 kîlometre. 80 kîlometre. Tu dibê 80 kîlometre. Tu naguhere. Na. Û ji Sinceqê heta yanî tu derbasî Amûdê bibe û tu bigê Sinceqê û ji Sinceqê derkeve heta Not. Not. Tamam. Wallah her bijî ji te re. Bersiva te rast bû. Em gelekî spasiya te dikin ser sohbeta te. Ev jî diyariya me ji bo te. Sax be, spas xweş. Tu dixwazî ji me dawiyê tiştek bêje? Kêf û xweşiyê ji vî welatî re dixwazim. Spas dikim. Te her hebê spas. Cê min gelkî xweş e, ka me ji kerem bike hîna xweşî heye. Ka yadê ew ew yadê ye. Ah ew yadê ye yaw. Yaw ma çi yadê ye. Ne? Wala xuya ye. Ana tu yê bibînî. Ya te jê hez dikir ya bo. Gelkî. Kam derbas. Heta tu xwaz. Kam alîkariya hevalê me kameravan jî bike. Wer William wer wer. Kam herin cem yadê yadê çi dike? Xwedê yadê kar dike betal nabe. Ah va yek din vay. Ser çavê min. Ka wer xanima min. Oban te dike divê xanima min. Yadê tu çawa yî merheba ji te re. Rewşa te çi ye? Tu baş e? Rabbî baş elhamdulillah. Em te nas bikin yadê. Tu xanima wî yî. Ez xanima wî me. Xanima wî ser çavê min yadê. Yadê kam em berê xwe bidin aliyê rokê. Em herin cem gulê te. Ka xanima min werî ber va. Ew gul ma. Ew gul e. Ji gulê gultir e. Ne? Rêwey. Ka wer wer wer. Xalê te. Erê were her cem xalê min rûnê. Her cem alî wî. Berê bi tê tê xirokê ca. Erê ji bo tu derkeve. Hûn çawa ne ya bo rewşa we çi ye? Rewşa me pir baş e rewşa me. İnşallah hûn her Me jiyana xwe bi zehmetî kir lê me zarokê xwe xwedî kirin. Elhamdulillah ew jî we xwedî kirin jî baş e wan. Ah. We wan teqsîrî tiştekî nekiriye. We ekîd we ked dida ji bo wan, we te'b dikir. We... Me ked û zehmetî giş dayê em hêvîn ana ca ew ked û zehmetiya me bi rehetî li me vegere. İnşallah, inşallah wê li we vegere. İnşallah. Ya dê em te jî nas bikin navê te? Navê min Sultanê. Wey ser Sultanê navê wê çi xweş e. Sağ ol. Xalê zani bineqîne ha. Ser 40 kîlometre me ew neqandiye. 40 kîlometre. Ez bi hespê boz diçûm. Ay wala xuyayê çîroka te jî hey xalo. Dirêj e û tu nikar temam bike. Wallah baş e. Xwedê Xwedê emrê we dirêj bike we ji dûr bihêle inşallah. Xalo ez ê niha sualekê ji we bikim. Eger we rast vegeran ez ê hediyakê bidim we. Ka bêj. Ka ez ê niha suala xwe derxim. Ev tûrik e. Ya bo berê we bi tûrik bi kar tanî? Erê law. Ne? Erê berê kar tanî bes. Xwarin bû. Her tişt bû. Diçû çolê co dikirin û kar dikirin dibirin ji wan. Ya dê ya bû çend sal eşte mesire? 10 sal e. 10 sal. Ne tiştek ma 10 sal çi? Cerbe kengî dizewicî? Kengî zewicî? Zane? Çima nizane? Kengî ya dê? 47 74 74 7 4 1974 Maşallah. Ev sefan hat vê wextê xelas kiriye mo ew derxistî. Te wê revan. Na na min nerevan na. Te got mesela ez pê revan. Na min negot min got ez bi hespê bêoz diçûm cem. Ha, bi hespê da. Ka hespata kanî. He wizarî apê herin. Hespa min tê qisûrê efû bike wext nema qebûl dike ez hespê xwedî bikim. Ne. Belê rast e wallah meîşa ana hebkî zehmet e. Ya bo kam vegerin pirsa xwe bikin. Tu nizanim bijî zê diyariya te bidim te. Û ez ê li vir jî ji temaşevanan re bêjim bi xatirê we. Ji ber min sohbeta gelkî xweş bi wer kir bi rastî. Hîna xweş hîna ey xweş talî dimayî. Yalla ka tiştek nabe em hîna sohbeta xwe bikin. Çend sal li ser vekirina rojnamegeriya Kurdî derbas bû. Bêj. Çend sal? 112 119 120 126 128. 126. Dibê 126. 126. Wek wî zê bêj. Ya bo te tiştekî ser rojnamevantiyê zanê yanî ser sehafê ser. Sehafê ez ez gelkî nizanim. Lê belê ew sehîfa cara yekê bû li Misirê derket ne li vir bû. Belê her bijî ji te re wellahî ya bo. Xelkê tadel me kir wê çaxê nehiştin ku em berdewam bikin vî karî bikin. Ji ber zehmetiya ser miletê Kurd sehafe xelkê dihetikîne, heqaiqa derdixe, her tiştê xweş derdixe. Xelk ketin pêşiya me de astengî ji me re çêkirin, me nikarîbû berdewam bikiraya. Rast e, rast e. Wala her bijî ji te re ya bo bersiva te rast bû. Di 126 sala ser qediya yanî derbas bû. Mane min ê îhtîfalî pê çê bikiraya di 22 mehê de. Erê 22 mehê salvegerayê bû. Her bijî ji te re wala ya bo. Sala 1898 de bû. Ew çaxa hat avakirin. Her bijî ji te re ya bo. Em gelekî spasiya we dikin ev jî diyariya me ji bo te. Bide. Ji te xanima te. Xanima. Êvarî dema radikevim îca. Em spasiya we dikin saeta we xweş be û her hebin. Spas dikim. Em jî spasiya we dikin saet xweş. Spas dikim saet xweş. Belê bînerên me di vir de jî em dikên dawiya bernama xwe. Bi rastî me sohbetek gelkî xweş bi wan re derbas kir. Ji xwe ya dêw ya bo jî xelkê gundê Sinceqê ne, bajarê Sinceqê, gundê Sinceqê li vê dera dijîn. Em li vê de li mala wan, li hewşa wan em li vir bi dawî dikin bernama xwe. Em bêvî dikin ku bernama me bi dilê we be. Hetanî xelekeke din û pirsên din û bajarên din bimînin di nava xweşiyê de.